Belê temaşevanê Têjo hevalêt berkeftî car dibiha hemiya silav û rêz. Ez Çiya Can Gündüz îro jî em ser malpera xwe hevker tantim noqta xwe me li bajarê xwe dene nas kirin. Hevalê Têjo hin hemî jî zanin rojê zivistanê ne dinya sar e curemêk curemêk jî piti sar e em wê em şên wê jî bêjin dinya bi sar e curemêk jî gelek sar e belê îro kî îro jî hemî Şevê bê curemêgê zivistan tirûnî nexarê dîwankî stranê dîwankî dibêjin. Zivistan em mirov naşe çi milave bi hendê şev bo me qedîmtir in berê televîzyon nebû berê telefon nebû îro jî em ê wa bîrayî ne bîra xwe mirovekê bi qedîm mirovekê berkeftî ji eşîra Pinyanê çiyê ji mala Coleyê mamê Silêman Silêman Demîr em gelek spasê wî jî dikin em kirine mêhvan em ê guhdariya sohbeta wî kin em ê guhdariya dengê wî kin piçek jî guhdariya wî kin mamê Silêman ser tu çawa yî? Gelê bi xêr hatin ser çavan. Ez baş im elhamdulillah. Hema me hingî dê ez pête çê kerdan. Gelek spas em ji Mame Silêman. Eyvallah. Mame Silêman min bêjin her jî got rojê zivistanê ne em nav malê xwe de ne mirovekî ji te ji te qedîm jî li bernama me ye. Tu şî piçek jiyana xwe bo me berfireh keyî tu kî salê dil da dengbêjiyê ka tu şê bo me bêjî Silêman Demîr kî ye jiyana xwe bo me piçek berfireh bikeyî. Ez Silêman im navê bavê min Hecî Mihemed e bavpîrê min Hecî Ebdirehman e ez Coleyî me gundê Tixûbê. Gundê Tuxibê qeza Çelê. Ez 1953 hatime dinyayê. Min bi jiyana xwe hemî li gundî derbas kiriye. Ez neçûme geriya me li dinyayê mesela nav têrkan, nav eceman, nav ereban cihê we. Ez gundî de bûme heta 1995 em ber koçber bûne hatîne Colemêrgê û vê derê mayne. Dengbêjî jî heke ez bêjim te hêj ez biçûk ez gelek biçûk hema min bi xwe li ber kalokan û li ber pezî û ev derûberan û hema min hev xwe stran hêdî hêdî digotin. Mala me de babê min mesela stranbêj bû mamên min stranbêj bûn bine malê me. Ne ew tenê stranbêj bûn milet hemî stran digotin. Belê stranê dikûçik û dîwana mesela şibê Kewîs Axay, şibê yê Îsa Berwarî, şibê li van ew ne qewî mentîqa me bavê min tenê digotin qewî kesê nedigotin. Êkê ku Feyselê û Ramonê gereca dihatin pez kerî ticarê pezî bû. Dihatin wê derê ew bavê min darî min heta spêdê stran pê vedigotin. Ca milet hemî lê dicemîn. Helbete behingê ne teyb hebûn ne hevgotin qelebofîn hebûn. Qelebofînek jemankê ve pîlaqet bêne ew didanan ser. Ew jî xirab bibû. Me ji dengî bi jî xwe şongê ke. Piştî hingê me guhê xwe da radyonan. Radyoya Bexda, Kewîs Axa, Îsa, Kewîs Axa, Îsa Berwarî, Meryem Xanê, ez xulamê Seyîd çi bêjim te, Mihemed Arif, Hesen Cizîrî, Îbrahîm Hesen, Mihemed Hesen Kurorî. Ev strana digotin em biçûk bûn, qefa me jî xweş bû. Me bi xwe hêdî hêdî digêtin. Hema dengbêjiya me ji vê çêbûye. Stranê diyê dawetan û mesela yê şeş bendî, hindik binê bêrî te. Nav miletê me de, miletê Pinyan û rexê Tirkî bi wan deran uca belkî gelek berfire ne. Yanî ji hemî çeşîtan heta ku stranê felanî jî dibên hêj rexê me. Hêj nikevê gavê jî mane. Hema deng pênc nava jî vê çêbûye. Erê Mame Silêman min serê bernameyê got rojê zivistanê ne em nav mala de nin. Tu jî ristiyê vê civatê em rêze bo te digire. Tu jî ez tiştekî ji te zanim. Şevê Ciremêrgê dibeyê. Hewe şeva ku dikir ez zanim dengbêjî gelek kir rê çû belê em piçek guhdariya te bikin. Şevê Ciremêrgê dibeyê kurê dibin. Şevê Ciremêrgê ez dê mentîqa me bêjim. Gundê me helbet em emrê me bala pitir gundanî çû. Dayê nêvarê rûnê wextê dûniştin xalê radyon û tiştê wesa çûne bûn. Hema da dest havê nêzara me kebû gundê me Xwedê ji rojê radyon çû ber rehma Xwedê gotê keleş. Eslê xwe Morîfî ye. Dabirê keleş bû me dim dim bibêje. Wextê keleş dim dim got tu baro bikî hema yê dê nexweş jî hema dirobîtin ber li ber reqisîn. Hindî meqamekê wesa xweş dibû. Bêje dim dim ka çawa çêbiye û xirab biye heta a bî. Saetekê saet û nîvê dewam dikir. Xwezînê ke sax ba û berê yê xizma van qemeran û van tiştane da xelk gelê hejê ke. Wekî dê yek da me çîrokê bê çîrokekê da bê. Êk da ser hatiyekê bê êk da çîtin hit Colemêrgê an cihekê gerî da hê derê tê wala Colemêrgê ev xizmetê qamî hû çêbû me hû zanî. Yanî şevê me bê ve derbas bûn. Wekî dî jî em daçîn her car car daçîn malan, malan gerî. Ev şeve dayîn malan. Min şeve çîn mala êkê dî, êkê dî. Da du xwe dem vê qamê, du xwe dem vê rexê sê, çar, pênc stanê şeş bendî dest havên dem berêk. Meqamên me, meqamê Guzereşe, meqamê rexê Pinyariş mesela stran digotin hev şûlê me hebû. Ev şûle me dikin. Spêdê jî yê çû tawa pezê xwe yê çû çûlî yê çû xizmetekê şûlê gundan bû. Ez zanim zivistanet me ho derbas dibûn. Mame Silêman te berê tu bîrê îna me bîra me ka me zanî ka şev ku derbas dibûn şevê te berê. Ez hez dikim ew saha piti stran digotin. Ez hez dikim stranekê tu bo me bêjî bo me tu stranê bêjî Mame Silêman. Strana metran min qewî gulê nebûye mesela cana piçekî hêl qewî nabêjim. Min jî bavê xwe gête rehmetî, got berbetê çêtirê bên hene, ez jî min çi jê zaniye heke ez biçim. Naveroka wî tu zanî? Naveroka wî jî metran dêra Axtirmanê ne hev bêne diket bêne Axdemarê. Belê gotiye dêra Axtirmanê ne hev bêne Axdemarê. Eliyê Qulexazî heviye. Eliyê Qulexazî li Wanê binemalê eslî ne mesela şi bi çi? Şi bi Pizaxayê Çelê, şi bi Begê Culemêrgê, mesela şi bi ev cihanê hemî Pizaxa mesela mirovê ew li nav da min nav me de tey milet hemî qebûl ketin Eliyê Qulexazî lawikê taze biye. Roja hindik stran bêj bêj hinek dengbêjan gotiye dezgira walî bû nexê dezgira walî nebû Kêlo Meryem berdestka wî bû nehet bêjin sekretêr. Ê ku tu dibîne sekretêra wî, ê ku tu aşiq bin, ê newê jî bêt walî jî ku ez jî bi xwe sekretêra te dixwazim xwe bimînin mehtir. Xeberê di xwe dikem gelek şerîetê Xwedê ye fela bin bisilman bin di bi xwe hevjîneke gelek bin. Ew rewsa xwe çîtin bi xwe gemiye qayikê niketin dêra Axtirmanê wî zemanê jî hebûn hiştî xwe bi xwe eyar diketin û kêr û meyemê revînî dibe dêra Axtirmanê nik ew nik metran. Matran heye têne gehîtin şêxêt falan in. Mesela, qeşe, şemaşe, matran. Yê di me jî feqe, mela, şêx. Ew jî be şêxê wan e. Yê tu an jî wisa ne. Betin nik matran in. Matran bêjî tu ji xêra tu ji kê tu wela ve jinkek kêr be min revoyîna vê derê. Ez hez dikim tu ser dînê Îsa li min mar ke. Qeşe, matran qebûl nake. Pê tê nexê ez dê mela bisilmanan gazî kem tu şahidan. Bila bihêl te mar. Cem dê ke dest danî ke çi bêjin. Herê metrana wezê herme honê hoy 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 Axlana şwanê Hoy lo loy loy şwanê veda Ebru Elî lawê Kula Gazî Qayik û gemiyê dîme metranî hoy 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 laj mergê rê doy hoy hoy Destê kêr û miryemê yê dibû canê xwe ro revandiye sala ber vê salê ev ro bire dêra wext turmanê heylo mîro hoy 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 lo loy loy metrabon tê da oy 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 Delîl baba min û halê min û şirê Lavî metranî Ev vî hûgî jî vî benanê jî wî dewrê heta vî zemanî sala ber vê salê Navê xwe nav dengbêjê Kurdistanê re koç ku dîwanxana hilo mîro bigo lo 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 hoy lo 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 tem deveranî oy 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 Elî lawê qula gazî gelekên bi sêvên gazî ken gazî metran efendî evro li min dîsa yo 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 lal te dîsa yo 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 Min ê şivê dê xewne kal xewa xwe dîtibû Cotekê kevokan ji kulekê dêra wexturmanê firdayan hoy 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 Axlala çûne lîsayan Heke tu kêlû mirê mêl min markê sala ber vê salê wezê rojê sêca heyla şehde bide hoy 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 lo loy loy dînê ve Îsa oy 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 Mamê Metan Efendî bi sê dengan dikir gazî Elî Allah wa wesfen hake hoyem hoy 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 la wesfen hake hoy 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 Şeriat edine Muhammed. Dînekê heqe sala ber vê salê heylo mîro yo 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 ax lal ax nake Ez ê ram gazî melakê du şehadêt misilmana bikem sala ber vê salê Kêr û Miryemê Sedînê Nebî Muhemmed Elî Lavê Wanî hoy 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 lo loy loy temne ve kahke oy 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 Delîl baba halê min û şerê Ax lal havî me tranî Evro bê hogî civî beranî sala ber vê salê ji dewrê tavî zemanê sed enferin barî kela Navê xwe nav devê dengbêj û şairê Kurdistanê El Kûçk û dîwanxanên mezin Heylo Mîro Bego lo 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 hoy lo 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 tem te weranî oy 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 Merdan Efendî bi sê dengan vîr Gazî Elî Lawo ez ê têra wexturmanê bêm yo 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 ax lola bi xêvê zeke ya yo ê oy lê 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 bi xêvê zeke oy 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 Eman meta dibe Elî Alawayê tu rava destê kêl Miryemê bigire bi pêş berî dêra wexturmanê sala ber vê salê bi coş û bi keyf o yo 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 ax lala bi heke ya ho yo ê sala ber vê salê tu ê temaşe şerê min o yo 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 Hoy loy loy walê ve xwe ke oy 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 Ela Elî Elî lawê xula gazî bi sêdin gazî gez gazî metran o lawo ez ê têra wexturmanê bêm oy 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 Ax loy loy dere vay rüte oy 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 Eman metran ala min ku ez kirê waliyê wanê gelekî giran e heylo mîro bego yo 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 lal berbo çîte ye hoy hoy Ser xatira dînê Nebî Muhammed sala ber vê salê timin gam lê mamê Metran Efendî ego fîşekan dixwt heylo mîro bego lo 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 hoy lo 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 şeşte wexlîte oy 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 Delîl baba min ku halê min û şerê yê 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 Ax le levî me tranî yê Evro min gol bî hoy gicî yê hoy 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 Ax lalal bî beranî yê Sed eferin barî kena ji bo mamê Metran Efendî sala ber vê salê Ji wî dewrî heta vî zemanî navê xwe nav kûçk û dîwanxaneyê Kurdistanê heylo mîro bego lo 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 ax lo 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 tem teheranî oy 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 Ax bî û nexweş e. Xwedê man deng û dilê te sax bît. Te vê stranê çîroka stranê bo me got, tu hopçek berfireh jî bo me got, piştî wê te stran bo me got. Ez gelek spasdar im ji bo te bo vê stranê jî. Belê ez hez dikim bala xwe bikişime ser jiyana te tiştek tî ve milek tî be. Jiyana gundê ya berê ya gelê tiyayê ya gelê tixubê, jiyana çelê ya berê ya jiyana me ya gunda ya berê. Tu ji mirovekê Hûn gelek xêr in, ser çavan. Eyvallah. Tu şey biçe guhdariya jiyana berê ez hez dikim. Ez mirove rojê dikevin ya. Emrê min 70 salan êk maye. Sala tê min ez 70 salê me bibînim sax. Bîra min da, bîra min da ceya cihê me rêya erebê lê nebû. Mesela gundê ta çelê jî nehat porê. Hêj rê nehat çelê bîra min tê tê. Wê derê xelkê hemî hingê pes xwe dan dikir. Biharan çûna zûma, zivistan jî herkê pezê xwe xwe dan dikir û heke dawet çêbû an dawet hêtme jî mesela jiyara me. Zivistanê dawet kirin. Bije bo çi zivistanê dikirin? Da şivan û gavan û mesela rêncber û çiya û hemî cihana bibin devê salê careke dawet. Hinde jî du salan careke dawet dikir. Bije em ser jiyana xwe bêjîn. Jiyana me gundê me me cût van cût dikir û mesela aloz dirî bû pezî û pezê xwe da bi havînê firoşîn, kavirê xwe firoşîn, paxteyê paştirê pezê steyr û filan nav da firoşîn. Dahên Colemêrgê bapîrê me bavê me dewar çi rê erebê filan nebû. Da dewarê dixwînin hêstranên ev ezaqê xwe lêken cilan bigire û şekir û tiştê wisa herî dûr pê çêbûna xwe. Rexê Iraqê jî mesela Amêdiyê wî rexê Sabînê û Qesban û tiştê xwarinê mêwîjan ew tişt ji wî cihê hatin bû me. Me rexê Pinyan û miletê Pinyan rexê Çelê jiyana me gelek jî sewî rexê bû. Exleba milet çûye derê, mazî dibirin, kezan dibirin, hirî dibirin, mesela rûn dibirin, hingivîn dibirin, tiştê wisa dibirin wê eşyayê xwe dibirin û xwe erzaq ser tînin. Heta van salê di nêzîk de. Piştî ez eskeriyê zivirî ve rêka erebê hat. Wextê rêya erebê hat xelkî hêdî hat hêdî hêdî ber koçber bûn, ket kete hatin bûn memûr û bûn şofêr û bi xwe xanî li van cihan çêkirin û Heta hawti 95ê, 95ê vica koçberiya umûmî çêbû. Ma gundê Çelê hemî berdan. Em hatîn vê derê. Wextê em hatîn vê derê jî bi helbete jiyareka biçîk min nexweş me bir memûriyet tune bû. Jiyar me kutek rêve bir. Hêdî hêdî Rebbil Alemîn qetan ti da vê gavê. Vê gavê jî elhemdulîllah çêtir e. Xemê bîst zemanê gelek in. Xem çi ye mesela? Tu telebê mektebê, xema mektebê di dilê te de ye. Ka min mektebe qazanî nekir, ez neçûm unîversîtê, min hûn mesela ez pêş nekeftim. Ya me wî zemanê çu tiştê we nebû. Vî demê salê gav gava strana bû, serê zavoy bû, ev ev çu xem me nebûn. Da pêdê zadê xwe xwin û singê xwe dençiya çîn yê çû çûlî çû çûlî, yê çû torapazî torapazî, yê çû nêçîrê bi xwe çû nêçîrê. Guhê me lê dê mawî fîma gazî ken dawetê mesela. Deştîn dawa mawî van dawetê. Yan ew dihênîn me dawetê. Hûsa bû hûsa dereboz bû hitem hotin. Ez zor barim te pişte hez jiyana gund dikir ma ne? Ez bêgovê pişte hez jiyana gund dikir. Bêgovê jî. Erê bêgovê jî. Bêgovê jî hez kirin gund bim. Belê jo bi helbet em hotî vê ev cihê hûme dîtin. Rehet e kes şûna ketû. Her vê ev heyvek heyvek û tiştekî ez hote. Bor bike ev vê ez nêhmo ba ille dawiyê re biçim. Ez ne ba nexweşiyê re biçim. Çi hota her bine ro ev ev çi jiyan nîne. Kengî bîta havîn cez çûna gund. Heke Xwedê hez ket, heke mam sax. İnşallah inşallah. Biya ser serê me hemiya. Mamim ez hez kem ez bo çi dê stran keş dixwazim tu gelek çanda me diparêzî çanda berê em çêm guhdaya dengê te de bikin reng û rûbarê te bît çand parêztina te bît ez gelek hez dengê te Xwedê hemiye dirêj kê gelek hat bi xêr hatin ser serê min. Nekî ez stran bêjî şi bi çi mesela dê bim. Mirovekê hûre cigarê bît Dêlo cigara xwe kêşît. Heke mirovek huye leyîstina qumarê bi derîstina ûkê filanan bî jî lê dibîtin xesteliq dê çi dew jî weke. Mirovê huye nêşî bî divê zivistanê here bê tene serêkiya befrê ra xwe kê din berê bi xwe veşarti ku edî pezekê kujî. Herêkê li vî zemanê bi xwe çi qe gêrtiye. Hema ji berê da jî weye. Hindek hûn bi xwe melengozîkê de şev hiza xwe dîn ser ku dê çawa sibehî di derekê çêkim tişt dikim fikra wî ser wî tiştiye. Hindek mesela ereban dosta wan jê dike. Ev dinya Rebbil Alemin hû çê kir. Herêkî bi xwe fikrekî jê kir. Stran jî weye. Ma stran jî ew stran gotin ser hindê ye. Stran gotinên me mesela bo pîrê min Ebdirehmanê Esed yê Zereş ye. Strana geliyê muzîkan. Ya şerê Îngilîz û Tahirê Hemzan. Ew stran wî çêkiye. Strana nêriyê ya Şêx Ubeydullah Nêriyê ev ewî çêkiye. Ez xulamê serî. Du jin ji gelê tên û tên û meşin wê li ber serî du gulê digeşin hey xizma ma ez keyfxweş im strana dawetê ye ew stran wî çêkiye û gelek stranê dî. Li devera me ya gundê me yê Zawîtê mesela tu bibî. Zawîtê zelamekê Zawîteyî hez keçikekê dikir. Keçik jî feqîr be Rebbil Alemîn bê ewê diye bê xişe. Keçik pê wê fiseqet bû pîçek. Leng bû. Wî cihê mal berra wasta gotê hewarel min, hewarel min, babo lengê hewarel min. Şewda mela bîne ser min dereng ev kulon qet birê min. Bereşil keçikê re digot keçik ne didayê. Lenga caner banan têwo kerkê reşer ber bejnêwo pîrozî bît kuşê têwo. Lenga caner banan bezî te semilan bisko kezî ku helal e law bigezî. Stawaneka dirêj dezgêra xwe re çêkir. Ev stawanê berê û meseleyê nike. Exleba ser evîniyê, ser xizmetê qamînê, ser tarîxê tiştê dixwestane. Bi me jî bi xwe bavê xwe girêtiye û me jî gundiyê xwe mesela pîremêrd bera xwe girêtiye û tiştek ku me gotibîtin. Hema me jî ew çand bi xwe ji wanê girête. Ji vî di zemanê bi senayê kefte. Vî zemanê dê me dê dest xwe de biçkoka înternetê. Çi şairê te bê, çi tiştê te bê, tênî di pêşberî te. Belê stranet me gelek ser hatiye bûn yanî te got. Belê belê stranê te mesela 300 sala 400 sala tu nêzîkî 500 sala bin stranê cihê me bê cihê pinyanê şetê yê qeza çelê tarîx in. Yani hin dûr in. Bi hindê çanda me ya kevin xweş te ser hatiye bûn hindek. Hindê şindê tên bes stranê dewatan û şeş bendî dibênê yê xelkê botan jî bênê stranê bêrî te. Em bênê yê dîwankî di têrbê rexê bên sêrbê rexa modî çar pênc mesela û kom bin stranan dibêjin. Ew stran gelek dîrokî ne mesela. Hindekî dibêjin hindekî divegir. Belê belê. Ew stran Belê ser talana talanê ta tu birênê. Strana Elî Enteran dibên strana Elî Enteran çûna koçeratê Iraqê nike binê şêla dizê belê gotê Deşta Zê. Gotê Deşta Zê. Çûna Deşta Zê hatine Soranan pezê wan biriye. O pezê wan biriye Elî Enteran camê Rûm Saudî Pezê xwe ve çûye dê kuê dibêjî lûrê kî ye şer dest herî na şîrê xwe hegî te şerê şîr û me talan bû. Xwe daye kuştinê gelê mirovê cî ser talanê xwe. Ca stana Elî Enteran hatiye gotin. Stana Elî Enteran li cihê me nebû hatiye çend salê nêzîk de. Bice çî tin salê şêstan de bera hîngê ye. Daweteka Ertûşan têtin ji talê bûkekê diben dê ben Ertûş. Hatine li Guzereşê bûne mêvan. Bûne mêvan Guzereşên belav kêne malê xwe û pêk vede saftiya dawetê bî ku zavane. Ew stana Elî Enteran li virê gotiye, Bica li me jî belav bû milete hemiyê. Belê zemanekê hev bi helbete nêzîkî şêst heftê sal zêde ye. Ew stana Elî Enteran ji virê hate bi cihê me. Heke bey li rexê tixwî bê pinyan jî ew stran e. Xwedê mamo ax sohbeta te mirov jê têr nabît. Em hê sohbetê berdewam ken. Dengê te jî eynî waye bi hinde hez kem guhdarê dengê te bikem gel vê civatê. Tu li vê dorê bi me çi stranê bêjî? Dê tiştekê me ba gotim hej kum çi zanî. Estağfurullah gerem gerem. Hay derdo hay derdo hay derdo Derava be mehbûba dilê min ez birîndar tu dermanî lê lê lê. Hay derdo baranekê barî bû gundê bavê min Evdalekê Xwedê da li çûlan û sehran û beyanan zêde barîn hemî erdan lê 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 lê. Helo barî bûn hemî erdan deblana û ava bê mala kîçkêt vî dewrî vî zemanî sala ber mêsanê kur birê xweş kurê feqîran wergêra Hay bende voro dilo dav û kurkê dewletmendan hay derdo De hay derdo hay derdo hay derdo yo Çiçikê dilê mal xirab ez binî darin tu dermanî lê lê lê. Hay derdo kurikê dibe tek cedinê mal xirabê derdê min evdalekê xwedê ji derdanî gelekî zor giran e lê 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 lê. Derdê min ji derdanî gelekî zor giran e bejna te zirav û birde nema bûye kateka li cihanê şîr bû nava wanê hewdan û baxan e. Çavê te reşê mala bavê te ne xirabê ne hewce kîran û derman e gezê rûyê sê cara bejn û bala bala bilind û navteng a zevdix û panê gunda da nebînim. Ez nizanim havîn e payîz e bihar e yan zivistan e lê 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 Axayê belê dilê malxirab herî bi xem û kul û ded û kûvan e lo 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 De hay derdo hay derdo hay derdo yo Dera bedelana dilê min ez birîn davarim tu dermanî lê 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 oy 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 Xwedê Mame Silêman deng be bes axivî ter bijî deng li dinê bît. Tiştekê bala min kêşiya. Kem ke. Gurubarê te dam. Kem ke. Çûxê te. Heke bizanim. Dê zanî her zanî. Ev çûxê te. Min hin Culemêrgê nedît. Hin vê herêmê min nedîtiye. Ev ev kemeşkiyê tê. Çê piçek dîroka vê ya berê bo me bêjî. Eve cilekê kemne wariye çûx. Mesela vê çûxiş li va berxkan çêdikin. Ya pezîn e ya mehan û biznanîn eve li va berxkan e berxê salê wextê birîn. Eve vê pişe gurê çêdikin ya şibi tevni. Şibi berxkan şibi mefîna şibi tiştê ve hûstawê tu wê tey. Bica eve nike man e mala Barzan. Rexê Barzanê pî ev hindek mirovê pîremê gelek dan emir bi wê mala wan xwe çêdikin. Hindek jî nav milet de me yekî veşartin mesela, ê bi xwe veşartin ji mêj e çend sala wê derê ne mezakiye, ev çûxe ji wirê tên. Çûxê spî yê baska rast tê bûn zemanekê dû de zemanê Osmanliyan de gelek ji mêj e. Belke du 300 sal pêş yan kene. Heçî çûxê spî li ber ba rêbarekê çû ba da bine mirovê he baska rastê ye. Çûxê spî li ber. Cemedaniyek tenê serî ye. Heke çûxê sûr ber ba û du cemedanî gîrê da bûn, hema çû hewcê gotê nebû he baska çep e du cemedanî kê serê xwe çûxê wî jî sûr e. Mesela ev vê de tiştê ve hat niyasînê. Ev cilê li ber min, ev e nehev piştî ku sewla Mela Mistefayê derket 60ê hû be, 61ê hû be, ev qumaşe bi xwe kiriye ev cile ne. Heke esas cilê me bergûz e. Bergûz e ji merezê çêdikirin, hêriyê çêdikirin, hostayê me li gundan jî hebûn, çêdikirin bo xelkî. Niha bergûzê min ter xanî dî, min tey mesela ji bergûzê zin ev dikin ber xwe dawatan wan. Ev wan dikin ber xwe dawatan. Ev şûtke jî Iraqiyan ev e îcad kirin. Ev ê çî, şûtka çî. Yê çî belê. Me şalê te şala min ke jî heye, şalê ew ji tireş me tabitin pişta xwe, bo daweta û geriyanan û filanan me şal hebû. Em yê vê herême hûd ke şalat ke. Belê ev şû derê tê. Çûxî gelek dûr e. Wekî dî jî da çûxê mesela ke şerek tiştek çêbibo, şerê xenceran û filanan. Bi cave zeîfî çêkirin. Westûr bûn ji destê mirov bûn. Pîtewan tê mekum çêdikirin. Dal avêden wextê avêda tarbû daçin şerê ê ku de. Ba me nedîtin ev çavê xwe ba jî xebetin heke rast heke xelet belkî jî we nebît xelet bît. Xencer lê daba mekum bû tê dane diçû. Xencer dan buna çû. Heke dar lê daba mesela gelek req e ez xwe bikê req e daran tesî nedike ne têşan gerek. Mesela piştî gerek tesî nedike. Piştî terkirine Wekî dî kulav dan kulavê tawtî çêdikirin. Kulav hinda dirêj bû. Heke daxiş danibû, heke ji rexê gêtibû, çûna ki nav serê wî kewtibû, zerer nediket serê wî. Hin qeder mikum bû. Ev ê zemanê berê bû. Zemanê baw baw piyê me, pêşiya me. Xuda ez te pîroz dikem, tu çandê xwe xudan derkevî. Ez ê tiştekî pirsiyara te kem. Heku te berî bername serê bername te gotê heku bab û bapiyê te jî dayîk bûn, feqet cihê xwe bûn, ne? Belê bavê min 1924 wextê feleçû vê Nehla Dûmayê. Nehla Dûmayê. Nefî ama berê 1905 e 1915 e fele rabûn çûne cihê me rakirine. Wextê rakiri fele pîçek zivirîn. Mesela bera hingê gelek fele cihê me bûn. Eneşêm hesaba wî hemî yanî gulê bûy Tirxûbê û heta pişît güzeleşê bêrî cê tiya ew dî. Heçî gava gulbaya hewar e. Hewarek çê bo çiman talonekê, çiman şerekê, çiman cihekê 900 mêr temam bûn. Hemî deman. Havînê, payîzê, zivistanê 900 mêrê biçek. Yani hew têk bêjin hazir qet. Hazir bûn. Belê piştî 1915 fela çû piştî hingê kêm mesela kêmek zivirîn be. Man heta 1924 1924 işte bûn hemî zanin Esyan tê diğer hükümetê tez ew hükümetê nebû. Piştî hingê rokirin wê salê bavê min hate dünya. Xwedê daye. Belê bavê piyê min afan emê xwe heyamek biribû. Heta daweta xwe kiribû. Xwe bavê piyê me yê Îsim û Mihemed bera wî. Ew emiyan gel falan borî bû hemî navî da. Bo hindî jî gelek demokrasî bûn. Mesela mala me malek bû nav Tixûbê, nav Tixûbenavê, Tixûbenav cihê melkî ye. Ne hede melkekî jê re bû navû tu neşin dirêj ke. Bize neheqiyek xwe serê dezîkê çi neheqî û çi tişt lê nedikirin. Çend malek zawî têbûn, ew jî eynî we, demokrasî bûn, lê nedikirî. Heta camêran bereda çû cihê xwe, hêla tu çû. Ket çû Sûriyê çû deroban belav bû. Man te gotê ew ji wê çon babeta xwe da bû. Belê te gewa jiyan derbas kiribû. Belê belê. Ez ê tiştekî pirsiyar te kem. Cîraniya wan be jiyanekê gelek derbas Belê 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 belê. Bibînin cîraniya wan te ji her gulê bûye. Cîraniya me û yê rexê me û gel yê filan ew cîraniya we ku derbas bû. Cîraniya wan ji birawîniyê bû. Nexweşek hebû hemî pê ve çûn nexweş muxberek hebû çûn ser muxberê. Wekî dî eydan û filanan gelek bû. Ciwakî li gundê me ciwaka gelek mezin e. Mesela da fela cema me bistana hemî mît pêk ve da dahûl û zirnan înin. Desta wan berekî li xawniyê me hû me binê berê bîble navê felay bîble bû ew ê zirna digot. Dahûl qutê wî jî hebû. Da li sewî berê min dixwe pir kes zirna wê. Da bisilman û fele pêk ve dest havênê belkî 500 300 400 500 kes çend kes zêde. Xwe heta yek roje cû xilas kir. Da cûyê xilas kir û pêk ve şû da qulpin hên pêk ve Staronan bên û dawetan kin û dawetan jî wextê çûna dawetan berê da du şanedêr cihê me hebûn. Şanedêrek ya dêra berû jî ye mabeyna Guzereşê û gundê me ye, Tiya ye. Şanedêrek jî Bêrîcê ye mabeyna Tiyarê Tixûbê ye mesela gundê Bêrîcê. Şana dêra berojê nîvî tîr may bû. Hey hesaba Kurdî. Hesaba Kurdî nîvî tîr may. Heta ji bawzê jî tatinê, ji derdûran tatinê. Wextê yê dawetê zelamekê şibi min. Ekê dan emre mesela pîremê. Da rexê rastê dûmawiyê rawestî. Ya milêçe pêçî. Milêçe pêçî. Da rexê rastê rawestî tin jinka wî neta deste. An kiça wî, an meta wî, an xaleta wî yê ku deznivêj pê nekevî. Sebebê wê çi ye? Heke jinkan bê destê min eve kurê tu dê şev bikin hê bavê me destê dayika me gêrti mesela yan birayê tu dê binê destê jinka xwe gêrti da kevît kesê sene ve min da nexweşî neçêbît. Ber hindê êkî da destê xwişka xwe gêrti yan kiça xwe yan meta xwe jinkan got jinkan vedgêra hemiyan dawet kir. Zelaman got zelaman vedgêra hemiyan dawet pêk vedikir. Jinkan got zelaman vedgêra dawet kir. Zelaman got jinkan bû vedgêra deng xweş hebû şair hebûn hû birê vedibir. Ez hez dikim piçek ho jiyana Asûriya û yê gelê yê Belê, mesela mala me malek bû nav Tixûbê de. Em gundê Tixûbê jî mesela Tiyara Xaric, Tiyar û Tixûb du eşîr bûn. Tiyara du ca sê ca hindî Tixûbê tê hebû. Mesela hin qeder bû bûn qewmê Tiyarê. Mam em her dibêjin Tiyar û Tixûb. Ev kij gund in. Belê ca te bêjim belê. Tiyarê şîva Silbekê. Çîtin Aşûtê û Arûşê û Elemûnê û Geremûsê û heta çîtin Sexabûrê. Ev gund hemû yê falan bû. Ta çîtin xalê ew qewmê tiyarê ye. Tu xwî bêjî pê hêtin eve bêrîce eve bêrîcê û gise û guzeleş û tixûbê û mezrî û pîrî û heta biçît xanê. Ev gunde jî tixûbî bûn. Pinyanê jî helbete musulman bûn belê ew felê ew qewmek bûn. Axayê me mesela axayê çerê bû. Ev gunde nebû. Eşîretan du eşîran gotê tiyar û tixûb. Wê qederê wê ew ê pêk hat. Bi cem dê behsê demokrasiya wan kir. Mala me nav 400 malan bû. Heta çîtin zawî tew wan dere dûran 400 malê filan nabû. Şevekê bapîrê me şûlê wî Îsif şûlê wî ticaret bû. Çand dewarekî nan eşyayê xwe pêna mal. Dewarê tu şevê heke qetaraçiyan ji xwe ve kiri benê mizurî nav bisilmanan ye û te rast bêjim. Heke ji xwe ve kiri heke jî teqeza Berden nav cihîne ku ew ê dev xwe me bû, ew nê bawkîdê me ya cehî. Cehê wî çeran, zeviyê wî çeran. Sibê tê berê xwe detê wala cehê wî hemî xwe dewran çûne ê loya. Navê xwedanê wê dirbe bû, xwedanê cehî. Bawkîdê me got cîran were ez şivê dê qewateyê qewimî. Ziyanateyê qewimî were edê xerameta te dem te ez ticar im min para min şene tu çandê bixwazî dê parê te dem te. Qes wî af bike şivê dê qezayê qewimî. Gotê ma meysi bû. Di hem şerîetê Îsayî de hem jî yê Muhemedî de xiramet heram e. Em xirametê nahergîrîn. Em xirametê nahergîrîn. Qezaya çê bû. Qeza zelama yê tê dikuştinê. Xizmetê qebhetê jî bêmana qewmî din qeza ye. Qezaya çi tiştê ve tê danîne. Yanî hinek qeder merhemet bûn, demokrasî bûn. Heke ev zemane bo, benê xwe din hezar mê ferel wê derê, hema de bo piyê mesela cihey kujin. Yanî hinde qeder jî ew bûn, mesela ew jî hebû. Wekê dî jî zûm çû zûzanan pêk ve û pêk ve çûne ew diyê koçeriyê çûne deşta zê û pêk ve çûne karwanan û pêk ve çûne şeran û hemî xizmetan gelek bûn, çi bi birawê têk pêk ve diqetan yanî çi ew nebû. Çi sixintiyan mabên. Jiyanekî xweş bû. Belê jiyaneke gelek xweş. Hewdî şobirhon hedibanê Sad hew harim ham hewdî şoyo. Hewdî şobirhon hedibanê Sad hew harim ham hewdî şoyo. Hew çekê têzê biqanê Sad hew harim ham hewdî şoyo. Hew çekê têzê biqanê Sad hew harim ham hewdî şoyo. Ay er toy şîvalî wîzanê Sad hew harim ham hewdî şoyo. Ay hewdî şîvalî zanê Sad hew harim ham hewdî şoyo. Ay hewdî şobirhonê dibekê Sad hew harim ham hewdî şoyo. Hewdî şobirhonê dibekê Sad hew harim ham hewdî şoyo. Ay lew qalê têzê biçekê Sad hew harim ham hewdî şoyo. Lew qalê têzê biçekê Sad hew harim ham hewdî şoyo. Ay er. Toşîna selbekê sed hewar mam hewdîşa. Her toşîna selbekê sed hewar mam hewdîşa. Hey yare yare gul, hey yare gul, yare yare gul, can hewaya. Yar yar golle yar golle yar yar golle sat hava. Hay bebelen deveşen omele, yare yare gul, can gul. Bevelen devşel omele yar yar golle can hava. Hay mesela var arde töle, yare yare gul, can hewaya. Oy masla val arde töle yar yar golle sat hava. Hele hay gul, gul çiçeğe, yare yare gul, zat hewaya. Hay golle gol çiçeğe yar yar golle sat hava. Har pav can ve hülli biçeğe, yare yare gul, can gul. Ay pavjan ve hali çeke yar yar golle sat hava. Halına biraz evime stake, yare yare gul, can gul. Olur azim merestake yar yar golle can golle. Eve hay gul, eve gul, avzahe, yare yare gul, eve can hava. Yar yar golle gozo çoke yar yar golle sat hava. Hay khubse hava ve çunahe, yare yare gul, eve can hava. Ay xüse have çolahe yar yar golle sat hava. Hay gul şin bol raz eve şahe, yare yare gul, eve sad hava. Ay gol şimon raz şahe yar yar golle sat hava. هزار رحمت دایی بابت گودار یه توجی دنگ لا صاحبت هر بجیم ما مسینت کرم که تجربه از ایم از ایم هدفته بله ابراهیم مازن Bravo. کرم که دفنه شماییم Başım on gelek sağ olsun seyina. Eyvallah. Gelek xeyr atılmam. Gelek spas. Tu jî birayê biçûk vê civatê bî em gelek keyfxweş mam İsmet. gelek sağ ol. Tu çawayî rewşa te Baş, çawayî gelek jiyan sağ te ol. ku derbas dibît. Hadi baş elhamdülillah jî. Bine jiyana me va cilene hevasa droy me gute. Em jî 95 var veri altı jiyana me ser deng bêjê û ser filan û bêvanê huva. İşte em jî ma derbas. Xwedê deng û dilê te sax bît berî nesran gelek xweş got. Xwedê mamoste ez gelek spasiyê te dikim tu ho keyfxweşiyeke mezintir te da vê rengim. Hevayê têja temaşevanê berkeftî mamoste İsmet jî İsmet Demir ew jî dengbêjek e. Mamoste dengê wî jî dengbêjekê berkeftî ye. Piştî vê deqê vê bo vê bername em ê ew jî mêvana me em ê her du bira ve keyfxweşiyeke mezin dest bi bêjinêm. Ez hez dikim hûn her du bira tu me holê kir hûn her du bo me stranek tî jî bêjin. Êk vek êk bêjit êk hindek vegêrin. Mam, mamê ma birayê mezin tu yî. Em ê ser te berdewam bikin. Tu rê ma çi stranê bêjî vê dorê? Stranê davati bêjî. Aynı hindek bêjin hindek vegêrin. Hindek ma çi stranê bêjin? Bilo deng bêjî bêjî. Jiyan ki. Duwan kî bêjin? Girtimen av berê xwe da hûn her du ji nobet qadîm û deng bêjin berkeftîne. Ez qet nabêjim ka ev bêjim tu bêje Belki mam me vê dorê stranê bêjît. Ama hadi bir ma bu fark nine. Benim bir şimdi xaki deng bêjî, xaki deng bêjî nine bu sefer zafam işte te xab gel geliş geliş on zavni. Estağfurullah, estağfurullah. Kerem, kerem. Vale ama gule ama gule ama gule re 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 Ah le le cane gule Gule cane başım zena fezra be geze kele lo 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 Ah le le şlo hom le le kubare ve gule. Çendî û çend cara min gote te were rayê tu nehatiye rayê ax lala bê aqlê. Ema gulê ema gulê ema gulê lo canê gulê Gulê canê li binê min golê me barî befre lo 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 Ax lo lo befra hîre la kumarê gulê Gulê canê li binê kinasê bilind û bala bilind Emrê dilê min a min got qedîfe ye lo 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 Ax lo lo bê me ye ax mîre ax lo lo jarê gulê yê Dê tu were mala bavê nexrabe ji te kiram û sana ser canê min evdanê Xwedê da kerem bike. Ez dê ji me eskeriya mala xwe yî şewitî hewa dilo Ax lo lo rê kava dûre Ax lê eman gulê eman gulê lo kubarê gulê Qey Gulê canê re binê min golê me barî befre lo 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 Ax lo lo warê berê lo canê gulê Kurkê dibê gulê re binê dînê dê tu were sala bir vê salê Helal holiyê lê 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 Ax lo lal ber peye pencerê lo kubarê vê gulê vê Mala bavê nexrabe ji tekê ramûsan hevse can û sedê me evdalekê Xwedê da berde Sala ber vê salê welê ez çima eskeriya mala xwe yî şewitî beg bena gerim firêka hoy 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 Ax lo lo bê we xerê Ema gulê ema gulê ema gulê hê lo canê gulê oy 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 Gulê canê li binê min got ez ê nasime min sêbînê lo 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 Ax lo lo li binya xetê lo canê vê gulê vê Gula divê gelî gundiyan û ciyanan Binê berê xwe bidine cûtekê sona derkeftîne Di bedelê mala bavê min evdaleka Xwedê derbas dibû pişt qûna xwe Ax lala hikûmetê la kubarê vê gulê yê Wezî ez ê bextê heme sala ber vê salê hinê kure lawkê mêdelan nerêkine eskeriya Tirkan heyla zêde barî nerêkine Ax lola memûretê Ema gulê ema gulê ema gulê Lo kubarê gulê Deng te sax bitar bijî. Vera dire halala Çepere şaran yaşevtiye Hevel goem hoşte denge sisteman olani baba teqena mirate müfteliyanam Devve se şeva se raje timama Deşeri şeyhana miraj el melkana Verne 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 babim fermana fermana kacirana. Ev sere se şeva se roje timama. Şerê şêxan û mîraya Hay baba dibê ma gel melkane Sıvıya dilê min avê divê Sıvıya dilê min avê divê Hada Hacı Reşid geve kağıza nivisiye bu şenur şeyh Ezra biladın dadam bevabam Bele şada şivide bir hoş meri gelek senin hadike gazike kimin o kamil gavum Avrat deste ve xonedare ve gebaşe bişidine ve qırarı merali segane brakete kevti bi demez dezez meşin eznavde keşme seşi vasıfı begevi demez de ve gematullah sa'id ve gevavrne ورنه ورنه بابم فرمانه فرمانه کاجرانه او سر شمو سر روژی تمامه شر شیخان و میرایا Hay baba dibe ma gel melkane Hay nergiz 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 nergizin avarı civanı Hay nergiz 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 sor gulal bağı gulane Hay nergiz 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 nar civane Hay nergiz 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 sor gül berivane Hayır sorem ve kokarmız nergizin avarı civanı Rüsure vaki kurmez sor gulal bağı bistane. Hayır sor memek kurmez nergiz nar civane Ev şeveli bu mede sor gül berivane Ay nergiz açake sorum nergize navar civane Dalal açake sorum sor gülle berivane Ay nergiz açake sorum nergiz nar civane Tavrin açake sorem sor gül berivane Ay zozan zozan diborum nergize navar civane Dost alave bezforem sor gulal bağı gulane. Zozan zozan diborum nergize nar civane Mıhya çavelanım sor gül berivane Ay nergiz açça kesbime nergize navar civane Dalal açça kesbime sor gule berivane O khayar ke hay khazo zayan hay mumevedaya Ve khayar ke hay khazo zayan Ave khayar ke hay khazo zayan hay mumevedaya Ave khayar ke hay khazo zayan hay danavadaya Jayan hep kalor Hayan hay mumedaya Hayan mumeveşe Vayan ajda edelmaya. Deng û dilê hewa saxbît her bijîn. Min her dik bira hewa ez helgirtim me nav bera xwe da û ev civate jî hewa em hemiyê keyfxweş kirin. Vê dimayê em hêj keyfxweştir bûn. Dostan cuda cuda hewa da dîvek em gelek spasdar in ji bo hewa jî. Gelek xêr. Eyvallah ser serê min. Mamosta. Babê xwe û birayê xwe ve û ekîba xwe û alatên xwe ve ser çavên mamosta. Gelek spas ser serê min. Mamosta hêj min bîr nekirîn. Cem me ji bernameyek tî cuda gerteken. Em kengî bine meyvan bine meyvan. Heme gavan amade me ha guven emrê he dama. Nivîsin ehlekê. Em ê bine meyvanet mamosta jî. Mame Süleyman ez gelek spasdarim ji bo te jî û te Süleyman xwe kirin birayê te ferqa kesê ji min niye. Ev wezîfa me hemiyan e. Ev ew em hemî vê xizmetê lazim e lê xwe derkevin xêr o ser çavên. Yo ma pê çê bide helbete. Wan tiştekî bizan. Eyvallah ser serê Mame Simet mamosta ez gelek spasê te jî dikim te. Eyvallah. Du strana be me tu ne têlay. Belê me bo randevu bi bernamek de helgir. Em ê ev sefer çi. Ez gelek spasdarim ji bo ew jî temaşevanên têjî û hevalê berê keftîn. Heta vê deqe em temaşe kirin. Rexneyê xwe ji bin bin vê bernameyê nivîsin. Me bişopînin ca bernameyê tişnûr de bo hev dîtir bigihêne hewe. Em dûmahiyê ve bihêne hewe. Mame Silêman bo temaşevanê me bo guhdarê te bo xelkê Colemêrgê tu lê ku bêjî. Em dê miqamekê bên, em miqam kevnar e, gelek cihê dixwe bê de. Mesela wextê felejî cih da û bisilmanan û yanî zemanekê bi çêdibîtin, 200 300 sal pêşiyan ê ke çêdibî hêj dûrîtir e. Miqamê gotibê daweta giran, daweta hêdî. Me millet hemî.